Yekser ez ê berê xwe bidim bajarê Hesekê li cem mîvanê xwe Mamoste Beşar Emîn endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKSê. Mamoste dema te baş be. Spas ji bo amadebûna te. Helwêsta we ji pêla vegera derbiderên Efrînê çi ye, vê gavê hûn çawa bi nav dikin? Silav û rêz ji we re, ji karbendê we re, ji guhdar û temaşevanê we re. Ku ji me re wek helwest ji berê dijî ême em yanî pêşî em ne penaberiyê re bûn. Yanî ev rengê penaberiya ku ji Efrîn derketin li cem me ji pêşî de ev ne tiştekî durist bû. Ji ber ku tu carî we heta wextê tu navê bike îhtîlal, tu navê bike îştiyah, tu navê bike çi Yanî tu carî kesî negotî ji xelkê xwe re ji miletê xwe re derkevin. Yanî kesî negotî erdê xwe û cî warê xwe ji ê mehtel re bihêlî ya ji ê nizam çi re bihêlî. Kesî wa tu carî wa negotî. Yanî emtîle li cem e gelek in. Yanî xelkê Eskenderonê wextê lîwa Eskenderon ser Tirkî ve hat berdan kesî ji Eskenderonê re negot nû jê bigerin û werin. Wextê Colan çû kesî negot ji xelkê Colanê Colanê ji Îsraîl re bihêlin û bên. Wextê Li çi cî, li kî derê tiştê wa çêbûne kesî tu çayê xelkê ciyê xwe bernedayî. Manê bindestî tedî hatî, bindestî wan manê muana kirine, zehmetî dîtine lê derneketine ciyê xwe. Rengê pêşî ji ciyê xwe derkete, ji ciyê xwe leqiya li cem e wê ya ciyê sekinê bû û ya ne ciyê. Îro ana wextê veger em çawa dixwazin? Em dixwazin veger bi rastî jî hebe, veger bi çi rengî be? Em dixwazin veger Wek çawa mesela ana di nav nav civata navdewletî de çê dibe, mesela biryara 2254 bi mûcba wê yek ji tiştê esasî no ewdetil muhecirîn vegera xelkê ê ê çûne. Ew ewde jî ne hema he mucerred ewde yanî ewde amîne darûrî yanî wextê me re zanibe hinek me re wan vegerîne me re vegerîne bi rengek yek bê ciyê xwe bi eman bi rehetî rûnê. Îro anha va Efrînê em çiqa karibin xelkê karibin vegerîn em bin ew bin xeynî me bin kî bin em bixwazin xelkê vegerîn mal ciyê yanî ser mal û milkê wan ciyê wan em du tişta dikin sê tişta dikin yek jê em wê mesela proja guhertina demografî em wê ya dişikînin yek jê jî wextê tu ciyê xwe bernedê xelkê xerîb nayê nakifşîna te wextê tu ciyê xwe berdê xelkê xerîb wê bê Wê xaniyê te jî bi wê derê wextê xanî şemir û berdayî xelkê bê tê kevê. Yek dir in wela ew rengê te dî dibêjine mê muanatê bikin, tu muanatê bikî çêtir e ku tu li çola muana. Yanî ana ew ê xelkê ku di muxeyemata de û dera de yanî ciyê wan gelkî xweş ye, yanî ciyê wan ne gelkî xweş e, ciyê wan bi zehmetî diqedînin. Yanî serma zivistanê, germa havînê, ecaca Baş e, baş e mamoste. Piştre em ê behsa rewşa koçberkiriyan yan jî derbederan bikin. Çi li kampê Şehbayê be, çi li kampên Waşokanî yan jî li deverên din. Hûn çawa dibin piştevan ji vê proseyê re, ji vê pêla vegerê re? Yanî rojane malbat vedigerin tevî astangiyan, tevî binpêkirinan dîsa jî vedigerin. Hûn çawa ji vê proseyê re dibin piştevan? Em dibêjin wek erkê me yanî wek encûmen erkê me ji xîlalî ji xîlalî îtîlafê be, ji xîlal muaredê be, ji xîlal tewasul bi tirkî re be, ji xîlal kê re be gerek karek ji vî rengî bibe em tesîlat û em rehetiyê çêkin ji kesê ew penaberêk vegerin. Veger kî de vegerin gerek erkê me yî wek encûmen Nemre yek erkê me yî yanî em karekî di vî warî bikin çi li cem Emêrkana, çi li cem Tirka, çi li cem Etîlafê, çi li cem opozisyonê em karibin karekî ji vî rengî bikin tesîlat çêbibin ji ew kesê bixwaz vegere tesîlat ji wan re çêbibin dûr ji ciyê wextê li ciyê xwe bimînin jî ew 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 cîgirtinek eman rehetî tê de hebe xelk vegerin ser mal û milkê xwe erkê me yî em karekî di vî warî de Bikin û va ji xîlal televîzyona we, ji xîlalî îzaa we dengê me dere, hevalê me, nûnerê me di îtîlafê de, nûnerê me, nûnerê encûmenê Qeznamê di îtîlafê de cem muaredê derê han heta ev kesê me ê tewasulê bi Emêrkana re dikin û dozê li wan bikin bera tesîlata çêkin ji bona ev xelkê hana vegerin ciyê xwe. Belê. Baş e mamoste te behsa xalekê kir. Yanî di vir de pirsek hate holê. Komîteyek Di navbera we hûn wek wene kesê û tîlafê de hatibû damezrandin ji bo şopandina rewşa derbideran û teshîlkirina yan jî asayîkirina vegera wan. Çima neketiye warê cîbicîkirinê de? Wella vê ya kêmanîke û anha jî ez dibêjim car dî jî tişt nebûye yanî ew komîte ew komîte bi erkê xwe rabe ew komîte yanî bi rengekî cidî êke praktîkê wê ez dibêjim ez dibêjim car dî jî erkê me yî wek encûmen em karekî di vî warî bikin û ew sekna wê jî ez dibêjim şaştîk bû, ew sekna wê komîteyê nû karê xwe heta niha xweşikayî nekiriye, ew kêmanîn jê re û gerek anha jê ev tiştana berdewam bin. Belê. Baş e mamosta Beşar, hinek em ê behsa rewşa derbiderên Serê Kanê û Girê Spî jî bikin. Tu li Hesekê dimînî, bêguman hejmarek mezin ji derbiderên Serê Kanê û Girê Spî li wî bajarî dimînin, herwiha li nava kampa Waşûkanê dimînin. Baş e rewşa wan niha çi ye? Welahî rewşa wan yanî ana di îro de niha piştî der wext bû havîn yanî bê nebê ne wek demê rojêk derbas bû wextê zivistanî bi rastî ev gelkî şerpeze dibû herî bû av bû çirav bû serma bû mazot hindik bû yanî kampê wan ne gelkî sehî ne wek nizanim çê gelek muanat kirin ji xeynî pêdiviyê jiyanê wek lazim ji wan re nedat qedimandin heceta wan kesêk wan îdare çî dikir dibê wela Munezemata Mujtemeyê Dewlî nizam çi kêmanî xistin alîkariyê ez dibêjim yanî ev îdara xwe dibîne desthilat xwe dibîne nizam çi erkê wê bû nemre yek çima ana me tiştê ser xwe jî gotin em ê ser xeynî xwe jî dibêjin erkê wê bû nemre yek bi çi rengî bikare pêdiviyê jiyanê ji wan re peyda bike mazotê ji wan re peyda bike anha ber bi havînî derê anha anha zehmetiyê kêm kêm dibin lê car dijî germa havînê Nexweşiya havînê, îcac û toza havînê der ne we wextê yek veger ciyê xwe, veger malê xwe. Ez dibêjim karek vi bi cardiyê ew jî cardiyê ez dibêjim hevalê me yê opozisyonê, hevalê me yê îtîlafê, hevalê me yê ê tewasula wan bi Emêrikana heye, karibin bi Tirkar tewasulê bikin, karibin bi kêr tewasulê bikin, karibin meselê serê kaniyê çareser bikin. Yanî yanî bêtir dê ji mehamê wê lijnê ew lijna hanî nû bi kêmanî xel vegerin ciyê xwe. Û ew îdare xwe bikin û heta lej ew ew quwet ew sîlah ew derê hanî di nav bajara gerek di nav ji nav bajara jî derket. Yanî hedef jê bêtir ev bû. Lê mixabin ev tiştê hane bi rastî jî pêk nehatin û heta niha yanî hinek astengî hatin pêşiya wan, zehmetî hatin pêşiya wan. Ew fesail tiştek heyî jî ew fesail bi a wan nakin heta bi îtîlafê jî nakin. Ew seytara hanî Lazim wek tê xwestin ew seytara qiyada siyasî li ser a leşkerî gelekî tune ne a hikûmetê heta hikûmeta wan jî yanî bi rastî mesela muaredê jî hinekî hinekî tiştê wan ji hev cuda ne yanî îtîlaf ana wek qiyada siyasî ye wê tehekuma lazim nikar di a eskerî bike hikûmet bi nefsil weqit wê tehekuma hanî lazim nikar di a eskerî a eskerî jî bi nefsil weqit ew jî nikar di a siyasî û di a hikûmetê û derê han bike Ev ê hinekî îşkarî kir cem wan, ew tertîb û ew tensîqa lazim tune. Ji ber vê yekê karê wê komîteyê jî hinekî hat erqiland. Em car dî ji hevalê xwe re dibêjin, ji nûnerê xwe re dibêjin ê di ê di îtîlafê de, ê nûnerê encûmenê Qizlamê ku karibin car dî gavna di vê îtîcahî bavêjin, bihewlînin, wê wê komîte hanê aktîv bikin û li ser erdê yanî tiştekî karibin pêk bînin. Baş. Mamosta Beşar Qasedê yan jî fermadarê Qasedê dibêje ku ew ê bajarên wekû Efrîn, Serêkanî û Girê Spî rêzgar bike. Baş e rêzgarkirin gelo bi axaftin û daxuyaniyan çêdibe yan yanî ermenc û armanc û meremên em bêjin Qasedê ji van daxuyaniyan çi ye gelo? Wela dibêjim ev ê ya yanî ev tesrîh hinekî Qelsîtî tê de heye yanî kêmanî tê de heye. Em giş daxwazê tehrîrkirina wê ne, rêzgarkirina van herêman e, Serê Kehniyê, Girê Spî heta bigihê Efrînê. Em giş daxwazê rêzgarkirina wan in û em giş daxwazê ku em karibin karekî, xizmetekê ji wan re bikin. Ev tesrîhatê ji vî rengê dibêjim ne ji xurtayî dibê tê kirin. Gerek jî bê dizanîn yanî bi sîlah û bi quwet wela Yanî xwezî karibin bes wella ez zanim û ew jî zanin ku bi quwetê û bi sîlah nikar. Heger karîbana eslen nediçûn. Heger karîba rêzgar bikirana bi quwet û sîlahê eslen nediçûn. Yanî çima çûn wextê ma quweta xwe ji çi re jitibûn wextê ku gihatin Efrînê û hatin Girê Spî û hatin Serê Kaniyê çima wê şerê di ber xwe nedan û venegeran. Îzen bi quwetê na û bi hîwarê jî ew aseh e. Yanî ana misel wesatetek Emerîkî hebe û dikaribe erdîkê çêke, merewan bi hev re hîwar bike, tiştekî bike. Ew a mimkin e, ew a mimkin e yanî a nu dewrek Emêrkana hebe, dewrek. Quwê dewlî hebe, Frensî dewrek wan hebe tiştek yani bêtir Amerîkî em dibêjin di îro de Brîtanî bêtir jî wela em tekez dikin ser Amerîkana ge ew karibin rolekê rabin karibin hîwarekê bixuliqînin ji bona xatirê tertîbek nuh çêbibe ev heya warid e lê xeynî wê îro ag em jê tirsin tiştekî din em ditirsin yanî ana Tirkana şurûtê xwe datînin Tirkana pêwendiya bi rejêmê re datînin ana Tirk dixwazin Tîfeqiya Adana tedîl bikin, gotin em berê 5 kîlometr karîbûn derbas bin, îro em dixwazin 30 kîlometr derbas bin, yanî bê mana qesedê dûr 30 kîlometr be. Bera ana karibin mehmet bikin ji van mesaela, ji van projeyên nuh bi nisbetî Tirka mehmet bikin, ew rêzgarkirin hela bera bimînin ji zemen re, bera bimînin ji wextê re û ew rêzgarkirin jî ne di riya dosta re be wek cîkî wek Emêrkana der yan tertîbek çêbibe ji rewşa Sûrî re. Rejêm jî tevê bê tertîbek nuh çêbibe ewaya warid e pê ji xeynî wê bi wê quweta ew dibêjin bi quweta xwe û nizanim çi eger karîbana nediştin ji pêşî diherin. Gelek spas ji bo mamoste Beşar Emîn endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.